Dîmenên Qamişlo belav dikin belê ev dîmenên ku hûn dibînin a niha gihîştine ber destê me dibînin yanî merasîma pêşwazîkirina şehîdên ku li Başûrê Kurdistanê de şehîd ketibûn pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ne pêşmergeyên leşkerê roj in. Weke ku dibînin xelkekî zêde daketiye ser rê bi alên Kurdistanê, bi wêneyan, tabûta cenaze yê Mulazim Etûf Abdullah Tahir rakirine. Ev dîmenên a niha gihîştine me, dîmenên pêşwazîkirina şehîdên pêşmergeyên şehîdên Rojavayê Kurdistanê ne ku li Başûrê Kurdistanê duh şehîd ketibûn. Weke min di destpêka bultenê de got, çar efserên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ku li Mûsilê, Seddê Mûsilê li dijî DAIŞ'ê şer dikirin. Doh dema ku ji wacibê xwe vedigeriyan bi rê ve li Til Edes kamyonek li otomobîla wan qelibî şehîd ketin. Ev dîmenên Qamişlo ne ku niha dibînin, niha gihîştine me. Belê. Her şehîd vê ji we re bêjim, her dema ku şehîd digihê gundekî xelkê wî gundî hemû derdikeve pêşê. Dema ku ji wî gundî derbas dibin dibin gundekî din re derbas dibin xelkê gundê din derdikeve pêşê. Li gora ku berpirsên PDKS'ê dibêjin rê hatiye girtin, asayîşê rê girtiye nahêl nedihîşt ku hemû xelk bi hev re biçin pêşwaziya wan. Ji ber vê yekê jî gund bi gund Dever bi dever xelk diçe pêşwaziya şehîdan û bi merasîm wan dibin û vedişêrin.